Xwişk û birayên delal di vî bîranîna xwe de tiştekî pir balkêş we re bêjim. Sal 1993 bû li Mêrsînê bûm. Birokî min hebû şê emlakê wan jî min dikir îmamiyê re yanî him îmam û him jî birokî min hebû. Îja seydakî me ji alî Botan hatibû. Emrê wî ser heftê re bû ez bawer im 77 bû qasî tê bîra min. Di şerê PKK û hikûmetê de xaniyê wî şewitandibûn. Feqîrê min jî hatibû Mêrsînê re derketibû. Li Mêrsînê jî tablekî ji xwe re stendibû. 10-15 kîlo fêkî dawê ser tablê. Fêkî û zerzewat û difrot wisa pêydara xwe dikir. Îja carnan dihat tabla xwe danî pêşiya bira min dihat cem min re dinişt. İnsanekî mela bû alim bû him jî sohbetek ya pir xweş hebû. Îja rojek ji min re got got gundê me ewa li ber qiyamê serdestê gundê me jî gundekî heye xinamiyê min li wê derê ne. Got ez ji gund bi rê ketim min got ez biçim mala xinamiyê xwe hinekî sohbet bikim. Got wextê min da qiyame min dî çokê min nagire. Ez wê rojî nexweş im cemidî min çiyê nizanim. Çokê min nagire ez bi rê de herim. Got ez rûniştim berê xwalî gunda kir got min got ya Rebbî ana du hev xurt ji gundê me batana ew jî biçûna wî gundî. Belkî destê min digirtin min xwe re dibirin jor welleh taqetê min tune ez herim. Got ez rûniştim ez dim hela kes tê nayê ez wisa rûniştim berê min gund e got min dî dengek ji para dihat. Ya ji gundê din de tê. Got min dî dengek ji para dihat got Kurdo xwe tev nede min te bikujin. Got ez seetînê pişt xwe nêrî du hev cendirme. Kum got law çi ji min dixwazin ez extiyar im dawa çi min got me bide pişta xwe heta wî diyarê. Ê kum got law ji xwe ji wê de hatina wa diçin min çima carna wê diçin got na ceza tu Kurd ninî tî me bidî pişta xwe heta wî diyarê. Kum got law wele ez extiyar im min ji Xwedê dua dikir min got Xwedê du xortê qeydê we bişînî destê me bigirin bibin herin ez ka çawa bibim ku yekî tivinga xwe girt kir sîngê min çerî pîs ji min re kir got tu dibî bibe tu nabî em ê te bikujin. Komîtê Xwedê vana wê min bikujin û bêjin me terorîstekî kuşt. Ji xwe kesê bê terorîst nîne tune. Kurdê bê ez Kurd im kuşt terorîst. Komî yek da pişta xwe bûye halê xwe. Kom da pişta xwe geh sekinîm geh çûm geh sekinîm geh çûm. Ve selam gome ew bişt û derxist dîhar. Ez ketim qasî belkî 10 deqa li erdê mam. Û ew ji hey payîna li me dixe dibe rabe rabe ku ez rabûm çû min êdinê ji da pişta xwe anî. Lê got yanê wextê ez deketim dîhar tê bîra min ez li erdê ketim. Yani ew hê ser pişta min e ez were li erdê ketim dirêj bûm ez wer xeriqîm ji xwe çûm. Ku wextê min çavê xwe vekir min dît cendirme mendirme tişt tune. Destê xwe kirine cêva min çîş tê de hebû ew ji derxistine birin çûne. Ku hêdî hêdî bi dilekî kul ez çûm gund, ez çûm nêzikî mala xinamiyê xwe ku min dî jina wî tornê wî di hemêzê de ye. Hanê hat kir hemêza min got Seyda tu bi xêr hatî ka ji wî tornê xwe re dua bike. Ku min got ya Rebbî tu emrî wî kin kî, tu sihet û tenduristiya wî nebaş bikî. Tu rizqî wî kêm bikî. Tu çavê wî ji hês re xalî nekî. Di dinyayê de tu wextê mesûd û bextiyar nebe. Tim bi girî be, tî be, birçî be, tazî be, li derê xelqê be. Di dinyayê de tu tu rehetîkî nede vî lawkiyan ya Rebbî. Kuşnî ku wî seyda ku ev çi dua bû. Hema got dergûşê ji hemêza min girt û xeydî lê xist çû. E got rûyê min jî negirt ez herim mala wan ez çûm malekî dinê. Ku heftekî şûn de ez cardin çûm wî gundê ez tam çûm derê wan got jinik li ber derî eywanê sekinî bû. Got çav bi min ket ketim dir gom gazî kir gom got wer wer. Wer neçe nerev nerev xwe ve neşîre. Ku mecbûr hat hat milê min got seyda qusî ne min te nedî gom got diya min te ez dî me ez dizanim tu ji min hêrs bûye. Tornê min çawa ye? Got wellahî baş e. Got rû cemidî bû nexweş bû. Got piştî nifirê te spî saxlem bû. Got min got diya min nifir nebû. Xwedê duayê min qebûl kir. Got Seyda Xwedê ji te razî te nifir kir. Got min got xwişka min wê rojê Xwedê ji min hêrs ketibû. Min çi digot Xwedê tersî wî dikir. Got çawa Seyda got min got wele wiha. Min got ya Rebî. Tu du xortê Kurdan bişînî destê min bigirin min derxin diyar Xwedê du cendirme şandin min sar bûn heta diyar. Ez xeriqîm ji xwe çûm. Aha o rojî Xwedê ji min hêrs bûbû. Xwedê min çi digot Xwedê tersî min dikir. Aha binêre min nifir kir Xwedê kir dua qebûl kir. İnşallah wê lawikê heta dinya ava be yani heta ew dinyayê be wê mesûd û bextiyar be. Wele jinê jî keniya ku seyda wele dibêje qeydê te ve dekerem ke me herin malê. Bimînin xêr û xweşiyê de.